Hinek welatiyên Sûrî ku li Almanya dimînin xeter li ser wan heye ku ji wî welatî werin derxistin. Wezîra Navxwe ya Eyaleta Sachsen-Anhalt Tamara Zişank got koçberên Îslamî yên tundrew yên Sûrî ew ê eger metirsiyê li ser jiyana xelkê li Almanya çê bikin wê ji wî welatî yekser werin derxistin. Her wiha got ne tenê Sûrî kesên Afganî jî ku li Almanya dimînin metirsiyê li ser ewlekariya wî welatî dikin wê yekser werin derxistin û ji bo Sûrî û ji bo Afganistanê wê bêne şandin. Tamara Dişank her wiha got ne tenê Îslamiyên tundrew her wiha pêwîst e biryara vegerandina wan kesên metirsîdar jî were derxistin. Niha vegerandina xelkê Sûriyê ji Almanyayê hatiye rawestandin, ew jî ji ber rewşa şer li Sûriyê ye. Idrîs Omer pisporê grûpên tundrew ji Almanya ji bajarê Ham li gel min e. Kek Idrîs bi xêr hatî. Metirsiya grûpên tundrew Sax bî. Metirsiya grûpên tundrew li Almanya di çi astê de ye heta Wezîra Navxwe ya Sachsen-Anhalt dibêje divê ew ji Almanya werin derxistin? Walla êvar baş ji bo te û ji bo hemî temaşevanên Rûdawê. Ji xwe metirsiya grûpên tundrew li ser seranserê cîhanê heye. Yanî ev Mesele niha piştî şerê heftê Oktoberê di navbera Filistîniya û Îsraîlê de bêtir yanî geş bî û li ser hat sekinandin. Lê metirsîk mezin heye ji aliyê grûpên tundrew ve li va welatên henê. Ji ber tundrewî û teror yanî diyardek gelkî metirsîdar e. û seransê niha biye wek dibêjin abir lil qarat sînora tecawuz dike li her cihî terorîsta karên xirab kirin ji ber wê yekê ev welatên henê yanî heqê wa ye û mafê wa ye xelkên terorîst bêxin bin çava de yê tundrew rê nedin wa Em bêjin wa derêxin jî belkî ne welê bi rehetî bê. Yanî di va welata de gotinkî yan jî tesrîhkî nikarin xelkê derêxin. Divê her biryarek welê werê dayîn herê perlemanê guftogoz çêbê li ser heta partiyên siyasî yê wî welatî li hev bikin, karibin bêxin zagon û biryar û karibin va grûpên henê ji welatê xwe derêxin yan jî rê li pêşiya wan bigirin nehêlin xelkên tundrew bi serbestî karê xwe bidin meşandin. Niha meselen piştî şerê heftê Oktoberê li Almanya Ew rêxistinek Samîdûn hebî li ser Hemasê bî men'e kirin yanî rê li pêşiya wê û çalakiyê wê û mekatibê wê û ew hatin girtin. Ji ber wê yekê di baweriyê min de wê Ewropa ne tenê Almanya, Ewropa bi rengek giştî wê bêtir hişyar bê Ji bo yî ev xelkên tundrew ti karê xerab li welatê wan nekin. Yanî metirsiyeke cidî li ser Almanya û Ewropa heye ji aliyê van kes yan jî grûpên tundrew ve kek Idrîs? Ekîd e, ekîd e ji ber piştî 2015 ê gelek Sûrî, Efxanî, Iraqî, Îranî, Filistînî hatin Ewropa û bêtirê wan Almanya bi cî bîn. Zêdeyî milyonek kes me bi xwe gelek kes dîtin yanî mo dikarê bêjê DAIŞî bîn yanî gelekî tundrew bîn, dijwar bîn. Ez bi xwe di hayînkî penabera de min kar dikir Gelek xelkê welê min dîtin û me hişyarî jî da yanî berpirsên xwe me got ev xelkên henê paşerojê de metirsîkî li ser va welata çêdikin ji ber em li va welata dijîn em dixwazin ev welatê henê aram bin me ji ber şera û tundrewiyê û zulm û zorê baz daye. Em naxwazin va welata jî ev welatê henê rûniştîne, welatê demokrat in, mafê mirova tê de heye, heqê maf û penaberiyê dane xelkên. li welatê wa şer û ceng û talan. Ji ber wê yekê ew xelkên henê yanî weke bomba ne di her kêlikî de mumkin e biteqin yanî û wê gelek însanên sivîl û bêguneh yanî û tim yanî di va kiryarê welê de xelk diçê yanî. Ew kes aha aha. Cidî ye yanî. Kak Îdrîs tiştekî din yanî meselen ew grûpên tundrew yên DAIŞ'ê, El Qaîdê weke tu dibêjî ku çûne Ewropa û Almanya bi xwe DAIŞ'î bûn dibe ku şiklê xwe guhertin, rihê xwe çêkirin, kinc guhertin, çûne wê derê bi navekî cuda serî li mafê penaberiyê dûn, serî li mafê penaberiyê dan. Mafê penaberiyê jî wergirtin wan kesan yanî kes ne hene yên ku berê DAIŞ'î bûne li wê derê mafê penaberiyê wergirtibin? Belê belê Sûrî 2015 de çi kesê ta digot ez Sûrî me yanî di demkî kin de mafê penaberiyê digirt. Yanî bi rastî dewletê cudabî netêxist nêv xelkê de. Yanî bêtirê xelkê serê sadê not not û pênc ji xelkê Sûrî mafê penaberiyê girtin. Û ev ê henê yanî li cem min bi xwe ji wê demê heta niha gelek caran min gotiye jî yanî metirsîk mezin ji va xelka heye. Ji ber yanî dema diştexilîn axaftinên wa me didîtin nêrînên wa yanî tundrew bîn û teror terorîst bîn û û karê teroristane kirbîn jî. Yanî di gelek va welata de hûn bi xwe jî dibînin gelek kes tên muhakemekirin ji ber wa karên terorîstiyên di heqê opozisyona Sûrî de, di heqê gelê Sûrî de kirîn. Ji ber wê yekê ev xelkên henê yanî bi rehetîkî nayên guhartin. Yanî dem ji wan re divê, terbiye ji wan re divê, divê werin yanî sekinandin ser wa çawa karibin xwe ji wa nêrînên tundrewî xilas bikin heta bibin însanê normal. Yanî ev hinkî dem dem dixwazê, perwerdeyê dixwazê, ew bey'a tê de yanî divê moha jê hebê. Niha ev xelkên yên ecnebî yên tên yanî em wek Kurd, Ereb, Tirk Yanî ew li dora hev dizivirin. Civaka wa dîse yanî ew civak e, ew kultura xwe û çanda xwe bi xwe re anîne. Yanî zû zûkî entegre nabin. Ji ber wê yekê metirsî mezin e di nêrîna min de û ev yanî paşeroj ya va welata yanî ne ne welê yanî zelal e wê çawa bê. Lê ev xelkên henê wek bomba ne wê hinek ji wan rojna biteqin yanî. Belê. Mala te ava. Gelekî spas Îdrîs Omer pisporê grûpên tundrew ji Almanya ji bajarê Hamm. Spas.